Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa Mî'raca Pêxember aleyhîsselam bikin. Rebbê alemê di di şevekê de pêxemberê xwe ji Mekkehê bire Qudsê yanî ji Mescidul Heramê ji Kabê bire Mescidul Eqsayê, ew Mescidul Eqsaya wekû dora wê hemû Xuda bereket kiribû ji bo ku Xuda ayetê xwe şanî wî bidê. Û ji Mescidul Eqsayê jî pêxemberê xwe bire huzûra xwe. Êdî gelê misilmana Îsra yanî wextê ku pêxember aleyhîsselam Xuda ji Mekkehê bire Qudsê berî ku pêxember hîcretî Medînê bikê. Yanî ev mî'raca pêxember hê li Mekkehê çêbû. Berî ku pêxember hîcretî Medînê bikê bi salekê yanî mîladî 621 de di şeva 27 Recebê de Rebbê Alemê pêxemberê xwe Hebîbê xwe bire cem xwe. Rebbê Alemê di derheqê Îsrayê de Sûret nazil kiriye. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil heramî ilel mescidil eqsa ellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatîna innehu huves-semî'ul besîr. Sadaqallahul azîm. Subhanellezî, paqijbûniya ji temamê kêmayiya ji wî zatî re bê ku ebdê xwe Muhammed aleyhîsselatu wesselam bi şev ji Mescidul Heramê bire Mescidul Eqsayê, ew Mescidul Eqsaya wekû ku dora wê me bereketê xistibû lav da, Ji bona çi jî me ebdê xwe bir, Lînûriyehu min ayatîna, ji bona ku em ayetê xwe, em delîlê xwe em şanî bidin, înnehu Xuda, huwes-semî'ul besîr, yê ku her tiştî sa dike û her tiştî jî dibînê. Gelê misilmana Îsra bi ayetê sabita ku Xuda pêxemberê xwe ji Mekkehê bi şev bi ruh û cesedê wî ve biriya Qudsê û ji Qudsê jî pêxember aleyhîsselam li pêşiya temamê pêxembera li mêş kiriya, pêxember aleyhîsselam li wê derê bû îmamul enbiya bû pêşîvanê temamê pêxembera. Xuda Eze we Celle piştra Pêxemberê xwe dawetî huzûra xwe kir, Pêxember aleyhîsselam û Hezretî Cebraîl bi hev re çûne asîmana. Pêxember aleyhîsselam li her heft asîmana geriha. Li asîmanê dinyayê, asîmanê pêşî, Pêxember aleyhîsselam wextê ku çû, Hezretî Cebraîl waldêrî da, Gotin ma kî ne xeznedarê bir devê deriyê asîmana? Go ez im û Muhammed a. Go ma ji Muhammed re pêxembertî hatiya? Go belê. Derî li pêxember û Hezretî Cebraîl vekirin. Pêxember aleyhîsselam çû asîmanê dinyayê, çû asîmanê pêşî. Meyzand ku va bavê me Adem aleyhîsselamî li wir a. Pêxemberê me selam li bavê me Adem kir, bavê me Adem cewaba wî da û merheba û bixêrhatin li pêxemberê me da, got merheba ji te re ya ewladê salih, ya pêxemberê salih. Piştî sohbeta xwe kirin, pêxember aleyhîsselam xatir ji Hezretî Adem xwestin û çûna asîmanê diduwa. Li asîmanê dua jî li dêrî xistin xeznedara pirs ji wa kirin ku ma bûwe pêxember guwarê, pêxember aleyhîsselam û hezretî Cebraîl çûna asîmanê dua jî, li wê dî jî pêxember aleyhîsselam hezretî Yehya û hezretî Îsa dîtin, wa jî merheba da pêxember, pêxember aleyhîsselam selam li wa kir û sohbeta xwe kirin. Û Pêxember eleyhîsselam xatir ji wa jî xwestin û çûne asîmanê siya. Li asîmanê sisiya eynî li dêrî xistin wa pirs kirin got ma bûwe pêxember got erê. Wextê got çûne asîmanê siya meyzandin got va Hezretî Yûsifî li wir a. Pêxember eleyhîsselam û Hezretî Yûsif bi hevdû re sohbet kirin, bi xêrhatin li pêxemberê me kir. Pêxember aleyhîsselam ji cem Hezretî Yûsuf jî xatir jê xwestin û çû asîmanê çara, meyzand ku li asîmanê çara Hezretî Îdrîsî li wir a, eynî sohbet dewam kir li wê dê bi xêrhatin li Pêxember aleyhîsselam da. Pêxember aleyhîsselam çû asîmanê pênca, li asîmanê pênca Hezretî Harûn î li wir bû, wî jî bi xêrhatin li Pêxember da. Qedrê pêxember girt, keyfa xwe ji pêxember re anî, piştî ku sohbeta xwe kirin Hezretî Muhammed aleyhî selatû we selam çû asîmanê şeşa, li asîmanê şeşa Hezretî Mûsa îl wir bû, pêxember aleyhî selam û Hezretî Mûsa bi hevdû re sohbeta xwe kirin, bi xêr hatin li pêxember da û ji wê dê pêxember aleyhî selam, Çû asîmanê hefta, li asîmanê hefta jî bavê me Îbrahîm Xelîl îl wir bû, wî jî bi xêr hatin li pêxember da, got tu bi xêr hatî ya ewladê Salih. Suhbeta xwe kirin, pêxember aleyhî selam çû Sîdretulmuntehayê, Sîdretulmunteha ew cihê ku ji pêxember aleyhî selam pê ve kesekî nikariye ku herê wê dê û neçûne wê dirê. Pêxember aleyhî selatû we selam li asîmana çû Beytulmamûrê, Beytilmamûr weke Kabê ya, melaîket diçin ziyareta wê dikin, Pêxember aleyhî selam dibê rojê 7000 melaîket diçûne ziyareta Beytilmamûrê, Pê melaîketê ku çû ziyareta Beytilmamûrê kir, heta roja qiyametê careke dî hew siratê wa hingî melaîketê Xuda zehf in. Pêxember aleyhîsselam li asîmana melekût dîtin, tiştê xerîb dîtin. Pêxember aleyhîsselam cennet dît, cehneme dît. Pêxember aleyhîsselam Wextê ku çû huzûra Xuda, selam li Xuda kir. Got, Ettehiyyatu, elmubarekatu, esselewatu, etteyyibatu lillahî. Got, Tehiyyat, selewat, berekat, teyyibat ji Xuda re bin. Yanî çiqa tiştê baş, tiştê bi qedr û qîmet, Saxbûn, ebediyet hemû ji Xuda re bê. Xuda Eze we Celle cewaba Hebîbê xwe da, got, Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu we rahmetullahî we berekatuhu. Got, Selam li ser te bê, ey pêxembero, rehma Xudê jî û bereketa Xwedê jî li ser te bê. Pêxember aleyhîsselam got, Esselamu aleyna we ala îbadîllahîs-salihîna, got selam li ser me bê û li ser temamê îbadê salih bê. Hezretî Cebraîl got, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ku şahdebûnê didim, nînin ti îlah ji xeynî Xuda pê ve û ez şahdebûnê didim Muhammed Resûlê Xuda ye. Wextê ku Pêxember aleyhîsselam selam li Xuda da, Xuda cewaba wî da, Rebbê alemê sê hediya dane Pêxember aleyhîsselam. Malûm e di dinyayê de jî însanekî herê cem dostê xwe wextê ku îmkana wa hebê hediya didine hevdu. Êdî Hebîbê Xuda çûwe cem Xuda, Rebbê alemê yê hediyenne mezin dê Hebîbê xwe yê dê dostê xwe. Hediya pêşî Rebbê alemê ji Pêxember aleyhîsselatu weselam re got, Goya Muhammed! Ummeta te wextê ku bimrê û şirîk ji min re çê nekirbin, ortax ji min re çê nekirbin, yê çine cennetê. Yanî însan çiqa xeta kirbin jî wextê ku şirîk ji Xuda re çê nekirbin, di sonê de ew însan yê çine cennetê. Di cehnemê de ebedî namênin ummeta Pêxember aleyhîsselam. Hediya duduwa Rebbê Alemê sûretê Beqera ew her du ayetê dawî got bêjina we Amener Resûlû hediye olarek dane Pêxember aleyhîsselam. Di va her du ayeta de behsa baweriyê heya, behsa dua heya, behsa ku miho dibêje Ya Rebbî wextê me xeta kiribê, me bi nezanbûnî tiştin kiribin, tu li me negira, tiştê zêdeyî quweta me tu li me bar negira. Xuda Eze we Cella ev her du ayet hediye olarek dane Pêxember aleyhîsselam. Di hedîsê de dibê însanekî ku rojê Amenerresûlû bixwênê, ew ev her du ayet kafî wî ne, wî muhafeze dikin, bes e jê re. Hediya sisiya Rebbê Alemê li mêj li ser pêxember û ummeta wî ferz kir. Goya Muhammed te û ummeta te hûnê rojê pênc wext li mêj kin. Malûm e dibê pêncih wext bû, wextê ku pêxember aleyhîsselam hate asîmanê şeşa hate cem Hezretî Mûsa, Hezretî Mûsa jê pirsî got ma Rebbê te çi hediye Dane te, got, Ev ev her sê hediye dane min. Got, Ya Muhammed, ummeta te nikarê rojê pênceh wext li mêj bikê, here ji Xuda rica bika, bila Xuda sivik bikê. Pêxember aleyhî selam çû huzûra Xuda, rica ji Xuda kir, Xuda ji pênceh li mêjî anîne pênca û wiha ji Pêxember aleyhî selam re got, Ku însanekî ji ummeta te va her pênc wext li mêja bike, roja qiyametê ez xêra pênc li mêja pêncihî ji wa re hesêb dikim. Yanî her li mêjekê Xuda bi diha dîsî ji miho re hesêb dike. Êdî gelê misilmana li mêj mîraca bawermenda ya. Li mêj mîraca misilmana ya. Bê çawa Pêxember aleyhîsselam bi rihê xwe, bi cesedê xwe çû mîracê, çû asîmana huzûra Xuda, em misilman jî, em ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî wextê ku em dikevine ser li mêjê de, em di berê xwe dine qiblê, Em dikevine huzûra Xuda de li mêj me'nen mî'raca me ya. Her wekî ku em jî me'nen em çûne asîmana, em çûne huzûra Xuda. Çunku Xuda li her derê hazir a. Êdî ji ber wê yekê li mêj gelekî muhîm a, gerekî bi qîmet a, hediya ku Xuda daye hebîbê xwe, daye pêxemberê xwe ya. Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye Es-selatu îmadu'd-dîn. Gotiye li mêj temelê dîn a. Ew kesê ku li mêja xwe bi temamî bikê wî dînê xwe saxlem kir. Ew kesê ku kêmayiyê bêxên li mêja xwe da wî dînê xwe xira kir. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Ewilê îbadetê roja qiyametê ku hîsabê wî ji miho tê kirin li mêj a. Yanî roja qiyametê pêşî Xuda hîsabê li mêjê ji miho dikê. Însanekî ku li mêja wî tam bê, înşeallah di emelê dî jî Xuda yê wa bi sehlayî derbas bikê jê re. Gelê misilmana di va şevê Mî'racê de miho çi bikê baş e? Di şevê Mî'racê van şevê bi qîmet de zaten temamê zeman onemliya, temamê zeman gerek miho Bi îbadetê Xuda derbas bikê, çunku îbadet ne limêj tenê ye, ne rojî tenê ye, ne zekat tenê ye, ne hec tenê ye. Çiqa emelekî ku miho bikê ji bo razîbûna Xuda, îbadet tê hesêbê. Êdî her zeman gerek miho di vê bilîncê de bê, miho Xudayê xwe ji bîr nekê, îbadetê Rebbê xwe bikê. Ema bîlxusûs di va rojê hal û bi qîmet de miho bêhtir Xuda li bîra xwe bênê, miho ji bo îbadet ra zeman ayirmîş bike. Di va roja de miho çi îbadetî bike? Miho Quranê zehf bixwênê, miho dua bike ji xwe ra, ji miriyê xwe ra, zarokê xwe ra, ji temamê misilmana ra. Însanekî qezayê wî hebin ji xwe re qeza bike. Însanekî ku qezayê wî nînin ji xwe re normal suneta bike. Û waaz û şîreta li hevdu bikin, yekî quweta wî hebê karê ji xwe re rojî jî bigirê, êvarî yê şevê bi îbadet derbas kê. Û bi roj jî yê rojiya xwe girê yanî miho çi îbadetê bike çê dibe yanî belîlî îbadetek tune ya. Ha însanekî bixwaze karê ji xwe ra li mêja dirêj jî ku li mêja tesabîha ye bike yanî quweta wî ser çi hebe wî îbadetî bike yeterkî ku zemanê xwe boş derbas neke zemanê xwe bilinçlî Bi di tefekura ku Xuda kî mezin heya, ew Xuda layiqê îbadet e û pêxember şiyandine gerek miho biya wa pêxembera jî bike, yanî sebebê xulqiyeta xwe ku miho zanibê. Sebebê xulqiyeta însana Xuda Azze we Celle gotiye Wema xelaqtul cinne wel însa îlla liya'budûnî, Me însan û cin Ancax çêkirina ji bona ku ji min re îbadet bikin, minas bikin. Di sûretekî dî de, di sûretê Tebarekê de Xuda dibêje Tebarekellezî biyedihil mulku ve huve ala kulli şeyin qedîr, ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen, dibê ew Xudayê ku saxbûn û mirin çêkiriya ji bona we îmtîhane bike, Ka kî ji we yê îbadetekî xweşik kê? Yanî mo di vê bilîncê de bê, ji niha de şeva we Mî'racê mubarek bê. Rebbê alemê van şevê bi xêr bigerênê sebebê yekîtiya misilmana. Rebbê alemê me û ewladê me û memleketê me ji temamê afat û musîbet û bela muhafeze bikê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.